Ji dema ku rêkeftina Soçî di bin sêwana her sê welatên gerentor, Tirkiye, Rûsya û Êranê de hate encamdan û berdewam ew rêkeftin ji aliyê rejîma Esed, Rûsya û grûpên çekdar ve tê binpêkirin û di encamê de bi dehan sivîl bûne qurbanî. Di vê derbarê de Tora Sûrî ya Mafên Mirovan raportek belav kiriye, tê de binpêkirin û hejmara qurbaniyên encama binpêkirinan belge kiriye. Li gorî ku di raportê de hatiye, 4594 binpêkirin li ser rêkeftina Soçî hatine encamdan. Di encamê de 248 sivîl bûne qurbanî û jiyana xwe ji dest dan. Di nav de 82 zarok û 43 jin hebûn. Ev binpêkirin li ser aliyên cuda cuda hatine dabeşkirin û di serê wan de rejîma Esed de ku 4476 binpêkirin encam daye û 34 ji aliyê Rûsya ve hatine rûdan. Her wiha Desteya Tehrîr Şam bi 46 binpêkirinan rabû. Serbarî ku grûpên opozisyona Sûriyê berpirse di ber 38 binpêkirinan de. Her li gorî raporta navborî ku binpêkirinên cor bi cor li parêzgeha Idlibê û devera Bêçek hatine encamdan. Ji wan binpêkirinan 5 komkujî bûn û zêdetir ji 87 desteserkirin li ser navendên xizmetguzariyên sivîl bûn ku di nav de dibistan, mizgeft û navendên tenduristî hebûn. Her wiha 11 êriş bi çekên weşayî û yek jî bi çekên şewatgir bû û bi giştî li ser destê rejîma Esed hatine encamdan. Di 17 Eylûna borî de Tirkiye li gel Rûsya gihişte rêkeftina Soçî ku naveroka wê ew bû avakirina devereke bêçek di navbera deverên di bin kontrola opozisyonê û deverên di bin kontrola rejîma Esed li parêzgeha Idlibê. Lê belê tu pabendî bi wê rêkeftinê li ser erdê nehate kirin. Bi taybetî ji aliyê rejîma Esed ve ku berdewam devera bêçek û deverên gundewarê Hema û parêzgeha Idlibê topbaran û bombebaran dike û welatiyên sivîl dike armanca êriş û çekên xwe.